Diyar ev mijar gelekî germ e û rojeva tevahiya Iraqê bi gelemperî girtiye. Li ser peywendiyên Amerîka û Iraqê û gefên Washingtonê bo daxistina mezintirîn balyozxaneya wan li Rojhilata Naverast ku li Bexdayê ye, Serokê Fraksiyona Yekgirtû li Parlamenta Iraqê Berêz Cemal Koçer ji Stûdya Kurdistan 24 ya Duhokê werdigirim. Berêz Cemal Koçer tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Destpêkê de ew gefên Amerîka dike ji dayêxistina balyozxaneya xwe li Bexdayê. Tu pêşbînî dike ev tenê gef bin nerast bin yan jî li pişt van gefan sînaryoyeke veşartiya Amerîkayê heye bo bi armanckirina grûpên Şîeyên ser bi Îranê ve pêşî hilbijartinên Amerîka? Zor spas, selavet Xwedê li te û hemî bîner û bîserêt K24 bin. Bi dîtina min ne daxistin e belku rawestandina karê wê ye çunku balyozxana wan yan qunsuliya wan li Hevlêrê jî her beşeke ji dewleta Iraqê eger daxistin bîtin pêtiviye hemiyê davêxîtin. Ev e xala yekê. Xala duwê Amerîka ne hêzeka biçîk e ku bi sanehî bêjîtin ez dê balyozxana xwe ku mezintirîn balyozxana bîtin li Şerqelawsatê bigirîtin. Bi dîtina min hindek nameyê heyn divêtin bigehînîtin. Êk ji wan nama ku derfeteke bo hikûmeta Iraqê bi rolê xwe rabîtin, heddekî bi van mîlîşyata bidanîtin, bi çaksaziyê rabîtin ya duwê derfeteke bo Amerîka bi xwe ku eger bivêtin hindek mîlîşyatê heyn hindek zarbalê bidetin. Ev ya duwê ya siyê Nameya bo Îranê ku ez vê carê ya cidî me û ji vê gavkê heta hilbijartina çi pêngava nekey çunku eger tu bikey eve min pê wekî dibêjin min xwe berhev kir bo da gurzekê dijwar ji vê gavkê heta hilbijartina. Li gel ku dibîtin nameyeke bo wan grûpa jî ev ê ku heta nûke Iraq teamilê li gel diketin Wek grûpêt yanî derfetdayî çunku Heşd Şe'bî nêzîkî 67 grûpêt çekdar in di hemî dibêjine xwe Heşd Şe'bî. Ev e dibîte êk ji wan vewijartina yê ku pêtivî bête kirin û dibîtin ev e wek rêxweşker bîtin bo demiçkirina Heşd Şe'bî li gel Wezareta Bergîriyê bi timamî û tiştek nemînîtin navê wê Heşd Şe'bî di qonaxa de hatiye. Eger ew bihêne demiçkirin digel Wezareta Bergîriya Iraqê ji xwe armanc û aydolojiyayên wan cuda ne. Ew ê dîsa heman tevger û livan nekin li dijî Amerîka û hêzên hevpeymanan li Iraqê. Dîtina min ew dê mînîtin ser wê hikûmeta dê hikmî ketin wextê ku eve têne nav de. Bo nimûne eger vê gavkê bêne nav de temamen ya ciyawaz e ji ku eger wextê Adil Ebdulmehdî yan yê di berî wî hatibane nav de Ebadî. Vê gavkê hikûmeta Kazimî ne hikûmeteka piştgîr e û piştevanê Heşd Şe'bî ye û hemî grûpêt wê dibîtin hindek grûpêt wê Li def wê ti asayî bin ku bêne di nav Wezareta Bergiriyê de bes hindekê diyê heyn pîç rengekî qebîl naketin. Lewa dêne vewjartin. Ev pêngava Amerîka bi dîtina min bo vê vewjartinê ye. Hindek diçine di lîstê reş de mana wê otomatîkî dibêjte hikûmeta Iraqê ku nabîtin tu va bikeye di nav hêzê yê Wezareta Bergiriyê de û hindekê dî jî dê êne nav de û hindek jî dê çine malê xwe û dê Tewîzek ê bo ê te dan wek xelat e ku dê bidî mahîkê te. Belê hene di lîstên reş de ji xwe berêz Cemal Koçer. Ya pirsyar di vê derê de ew e, erkê parastina asayîşa navçeya kesik li Bexdayê didene hêzeke taybet. Yanî ew grûpên cuda û serbilayanên cuda navçeya Sewis li Bexdayê bi wan tête paqijkirin. Karekê wiha di vê demê de mumkin e? Bi dîtina min ya mumkin e çunku layanên serekiyê şîî yanî yê tirseka heqîqî da vê carê û eger gihişte hindê ku ê gihiştî Muqteda Sadrî bi hemî jiyê xwe dijî Amerîka bûye û piştevanê derêxistina wan bûye vê gavkê bêjîtin vêtin. Ev konsuliye û ev sefarete û ev pêgehê tiyê di biyanî bêne parastin û evê di we dikin ew in ewê divên dewleta Iraqê bête helweşandin. Mena wê tirseke heqîqî ye heye û hêzê di serekî hemî vê gavkê yê li gel hindê ku pêtivî ye ev moşeke bêne rawestandin. Eger ne ew dizanin dê daxilî çi nefeqa tarî bin, ji layê aborî ve, ji layê emnî ve, ji layê siyasî ve û heta ji layê civakî jî ve ku dê xwepêşandana dê germ ken û dê hikûmet û layanên siyasî dê xine tangaviyeke gelek mezin de. Hindek layanê Şîe naveşêrin ev tehdîdên Amerîkayê bo armanckirina tevahiya grûpên Şîe ye an ku bi wan re Iraq jî dê ji nav biçe. Ewa heye ev pîçika mayî cara em Kurd bêjin. Yanî bi reya te Ji bo Iraqê di vê demê de û vê rewşa aboriya sext de Amerîka yan jî Îran pêwîsttir e? Bi dîtina min Amerîka niyeta wê ew nîne Iraqeka yanî bêxt Iraqê bixte doxeka geleka dijwar da çimku eger kete doxeka dijwar da otomatîkî dê Îran fayde ketin dê Rex û riyêt wê hemî dê faydey jê ken û vê gavkê derfet bo Emrîka ya hatî ku Iraqeka aram ava ketin û eger em sehkeyne wan eqdêt ku Emrîka werdigirîtin li Iraqê mezintirîn kenalê avê ava şirîn ji Bexda heta Basra şerîkeka Emrîkiya girtî. Meşrûêt mezin vê gavkê Emrîka digirîtin. La bi dîtina min tenê wereqeyeka fişarê ye û Rêxweşkereke bo du tiştê di serekî ya yekê heta hilbijartinê di Amerîka çi tiştê wisa neyête kirin ku Trump zararmend bîtin di van hilbijartina de û ya duwê ku bo piştî hilbijartina eger Trump derkevît yan beramberê wî derkevîtin Amerîka bêtin şolekê cidî li Iraqê biketin û Ev grûpe hemî hedek bo bête danan. Baş e birêz Koçer, çi guhertin dê bi ser siyasetên Amerîka li Iraqê de bên eger hato Donald Trump sernekeve? Ji hêleke din ew îmza hatiye kirin derheqê derkirina hêzên Amerîka û hemû hêzên biyanî li Parlemanê Iraqê dê çi guhertin bi ser de bê? Di vê demê de ku piraniya aliyên Şîe diyar in, xwedan hêz û çek in, hem ji hêla serbazî hem jî siyasî guhertin bi ser fikr û ramanên wan de hatine piştî ku Tehdîd germ bûn ji aliyê Amerîkayê ve. Dîtina min Trump derkevîtin yan beramberî wî derkevîtin mana Amerîka li Iraqê maneka dirêjxaye ne û wisa bi sanehî naderkevîtin. Yanî te bi xwe kerem kir mezintirîn balyozxaneya li Şerqil Awsat li wêrê ava diket. Mezintirîn konsuliye jî dê li Hevlêrê ava diketin. Û yişnîka hatî cihê xwe li Sûriyê biketin. Qet ya beraqil nîne ku bêtin li cihekê çi ca lê nebûye hêzeka xwe lê bidanîtin. Işnîka ew cihê ku çendîn xwîn lê rêtî bo berjewendiyêd xwe an bo ew boçonêd heyn li deverê, işnîka wêrê pêlîtin. Dîtina min ya may û dê mînîtin û bi tenê bo hindê ye ku heta fetra întîxabata bi selametî li ser wan derbas bîtin û careka dî Dê êne bi quwettir dê êne di sahê de. Belê baş e bi reya te di vê demê de ku Îran jî dixwaze biçûktirîn birêz Koçer Îran jî dixwaze biçûktirîn û dibêjin biçûktirîn sizayê me ji bo bikujên Qasim Suleymanî derêxistin û nemana wan hêzaya evên li Iraqê behsê wan wan behsê Amerîkayê ye li ser vê navberê. Her wiha di heman demê de ku Wezîrê Derve ya Iraqê li Îranê bo heman daxwaz jî hatiye kirin û di hevberî digel wê demê Ji artêşa Sipayê Îranê kesekê baladest û biryarder dîsa li Iraqê bi wan jî heman tişt ji Iraqê xwestine. Di vê navberê de bi reya te Serokwezîran Mustafa Kazimî dikare van hêzên derveyî yasayê û van grûpên labela ew çekê di destê wan de kontrol bike û ev dem ne direng e ji bo pêngaveke wiha? Carê eger em evê bêjîn, em bêjîn Iraq kî ye? Eger Iraq bes hindek grûpê Şîe bi tenê ne, e rast e, ev axaftineya we ye. Bes Iraq carê Kurd in, carê Sunne ne û şnîka Şîe ne. Şnîka Şîe jî sê grûpê yê serekiyê heyn. Grûpekê hey yê Iraqî behit û grûpekê hey yê ser Îranê ve bihet û grûpekê heyt navbeyna her du kadan. Ev grûpê vê gavkê daxwaz ket derkevîtin. Bi grûpekî ji van tinê ye yê Şîa. Lewa heta li anê Şîî bi xwe em ê dibêjin ku lavlava mezin e grûpê yê Şîa ne ku dê Amerîka derkevît. Ev Muqteda Sadr e, ev Emmar Hekîm e, ev Hadî El Amirî ye, ev heta êkê tundrewê wekî Qeys El Xez'elî jî beyaneka ya ya derê xistî û wextê êk ji wan carê bi nihênî Hadî El Amirî çûye Amerîka Qeys El Xez'elî jî rîsalek bi xwe davê Gotê bêjê ez ê musteed im hemî tiştî bikem miqabilî wê ku ez neyê me teror kirin. Lewa eva vê gavkê tête kirin beşek ji wê îlam e tenê wext e yanî muzayadatê tîlamî ne û xwe berhevkirine bo helbijartina û beşê rasteqîn e Kesê nevêtin Emrîka derkevîtin heta Îranê bi xwe jî yanî nevêtin vê gavkê ku wez'ê Iraqê têk biçîtin çunku jêrxana Iraqê ya aborî ya bûye jêrxana Îranê ya aborî. Deravê biyanî îhtîmala nêzîkî 300 heta 400 me'melêt Îranî Kamil yê ji Îranê înayn li Iraqê danayn û li vêrê yanî bo bo layê aborî hemî texdîya wan geşkirina wê xilf vî rexî ye. Lewa Yanî biya te bi kurtasiyê grûpên Şîa ew layanên ser bi Îranê ve amade ne hin tenazilan bikin heta Iraq bi yek carî ji nav neçe ewa mayî jî helbet wekî tu dibêjî ji bo mesleheta Îranê jî baş e Iraq weke niha be. Bi kurtî bê zehmet. Bi dîtina min hemî di berhev in. Nûke Emrîka ya tes'îd kirî ema eva dî ku saroxek bêtin yanî saroxê twa hemî wekî êkê kore û şnîka rabîtin li armanca bigirîtin. Heta nûkeyek saroxa waf nav sefareta Emrîkî nekeftiye. Bi dîtina min her tenê Dibîtin hindek ecîndayêt heyn li pişt vê şolê û dibîtin jî destekî diyê hey hêşta baş nehatiye diyarkirin di nav evan zarba de heta behsî eva li Kerkîkê hatiye kirin ku qaîda Keywan êk ji wan yanî belaviyet yet yet cerîda Washington ku tê de behs diketin yê derkeftî Kevne Be'siya li gel Daişa yê dana wêrê û ev eva dîv de hatî xir yanî hindek ji wê ew nebûye. Lewa ev boçûne jî ya heye. Ez nabêjim ka ve çend we ye bes ev boçûne jî ya heye. Hinde destê hey hestketin navbeyna Emrîka û Îranê û Iraqê nexweş bîtin çunku ew dê fayde ketin. Baş e gelek spas bo berêz Cemal Kûçer Serokê Fraksiyona Yekgirtû li Parlamenta Iraqê mêvanên bo te her hebî berêz.